Rastî yanî biryara KCK'ê ji bo agirbestiyê a berî 48 saeta cê serbilindayê ye û biryarek ruhê mêraniyê tê heye, ceratek mezin tê heye, ruhê berpirsiyariya niştimanî tê heye, ruhê berpirsiyariya însanî tê heye. Ez bawerim yanî ev biryar divê hemû xelkê mesela şer û agirbestê li cem wana giring e, divê li ser rawestin bi taybet muxalefeta Tirkî. Muxalefeta Tirkiye divê piştgêriya vê biryarê bike û divê dengê xwe bilind bike dijî mumaresatê Erdogan û dewleta Tirk û hikûmeta AKP. Divê hemû xelkê ku mesela aştiyane ji wan re giring e dengê xwe bilind bikin. Ez bawer im niha ji arka dewletê navnetewî jî û bi taybet Amerîka divê li ser vê biryarê raweste û piştgêrî vê biryarê bê kirin divê yanî merhela gelek muhim be. Yanî wextê em li ser rawestin û ev biryar hatiye standin biryar hatiye standin bêtir ew ê însanî tê de hene. Yanî piştî vê zilzala ku çêbû li Tirkiye û li Bakurê Sûrî ev biryar hat standin wek hurmetekê ji van bihayê ku çêbûn. Wek hurmetekê ji bo gelê Tirkî û gelê Kurd û gelê Sûrî û hemû gelê vê herêmê. Ez bawer im ji ber vê yekê divê hemû kes piştgêr be ji vê biryarê re û divê dengê xwe li dewleta Tirk bilind bike ku dewleta Tirk sînorekî ji van pêlanê xwe û ev muameratê ku çêdibin li vê mintiqê divê ku sînorek biryara ku çêbûyî divê ku piştgiriyê bidêyî divê ku dextekê li ser dewleta Tirk bike dextekê li ser dewleta Tirk bike ku bersiva wa jî bersivek hinek însaniyet tê hebe. Meselen tu bala xwe bidêyî ev heftî li ser zilzala herêmê çêbû yanî li Bakurê Kurdistanê û li Bakurî li Başûrî Kurdistanê, Kurdistana Bakur û li Bakurî Sûriya. Duh meselen DAIŞ li herêma Tidmirê êrîş kiriye bi deha xelk kuştine. Ser ranewistiyayê li ser vê meseleyê. Tu li aliyê însanî binere meselen PKK ev biryar bir, biryara rawistina şer ev aliyê însanî tê de gelekî xurt e bi rastî gelekî xurt e yanî û ev ji arkê hemû xelkê ku li ser vê meselê rawistin û karibin yanî helwestekê bigirin. Helwestekê bigirin ji alîkî di piştgêriya vê biryarê bikin ji aliyê di de dijî dewleta Tirk û dijî mumaresatê ku Erdogan û hikûmeta wî dike. Cîhan û dewletê navnetewî di îmtîhanek exlaqî de ne. Yanî divê li ser rawistin. Ev meselak exlaqî ye divê li ser rawistin bêjin ev biryar divê gava di dua bibe yanî diyalog û bibe mesele têkeve yanî ewa asta dewletê navnetewî li ser rawistin û dest bi diyalogê bike û ev mesele di riya diyalogê re li ser masê bê nîqaşkirin û bê ewkirin û çareserî cêr bê dîtin. Yanî dema ku KCK ev biryar standî biryar ne wilo hatî standin yanî biryar hatî standin ji bo ku pêşerojê de jî tiştên çêbibin û xelk hemû jî dewletê navnetewî bi taybet, muxalefeta Tirkî bi taybet danî li ser li ber pirsyariyê yanî li ber mesûliyetê wan. Mesûliyetê wan jî hene di vê meseleyê de divê li ser rawestin. Yanî dewleta Tirk ji xwe tiştê xerab dike û niha xerabtir dike dema gi bersiva wa ji vê biryarê re xurtbûna şer e û gurbûna agir e û doh û pêr û ew bawer im hinek yanî hin herêm li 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 bakurî Reqa û li bakurî Heleb û li der û dorê Kobanî topbaran kirin û niha jî berdewam e yanî vî dengî na bi xwe ev bi rastî jî îhanetekê ji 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 dewletê navnetewî re taybet ê ku Di herêmê de destê wa dirêj in wek Amerîka, wek Rûsya, wek Yekitiya Ewropî, wek Hevbendiya Navnetewî, Tehalifa Duwelî a gor minteqeyê divê ev tev di dengê xwe bilind bikin yanî dengê xwe bilind bikin êdî bes e yanî yanî Erdogan wê bigihê ku?